Di dema goşahiya cejna Ramazanê tune ye û hêdî dîmenên şahiyê li Sûriyê winda dibin. Rejîma Sûrî cejna Ramazanê bi bermîlên teqîner li ser xelkê xwe pîroz kir û mirin li ser asîmanê Sûriyê baran. Di heman babetê te îro toreya Sûriya mafê mirovan raporek da diyar kirin û tê de hat got 157 welatiyên Sûriyê di cejna Ramazanê de jiyana xwe ji dest dane. Di nav wan de 143 sivîl li ser destê rejîma Esed hatine kuştin û 19 li ser destê çekdarên radîkal hatine kuştin û 3 kes li ser destê dijberiya Sûriyê hatine kuştin û 5 jî li ser destên nenas hatine kuştin. Toreyê te kes kir got kesên li ser destê rejîmê hatine kuştin 36 zarokin û 24 jinin û rêjeya zarok û jinên got li ser destê rejîma Esed hatine kuştin giha 48 ji sedî. Her wiha toreyê da zanîn got bêhtirî kesên got li ser destê rejîma Sûrî hatine kuştin bi sedema operasyonên topbarana bermîlên teqîner yê got avahiyên wan li hejmarek parêzgehên Sûrî hatine armanc kirin. Jê derên xwe cihê ji aliyê xwe vedane diyar kirin got rejîma Esed û gelek çekdar li Sûrî ti cudahiyê di navbera rojiyê û cejnê de nabînin û anîne ziman got hejmara kuştiyên li Sûriyê di heyva rojiyê de bi hezaran bû û rêjeya kuştinê di cejnê de kêm nebû. Berî demekê jî çend rêxistinên mafnas dane diyar kirin got hejmara kuştiyan li Sûriyê di meha Remezanê de gihişte bêhtirî 5000 sivîlî.